Miletê me Kurd û her miletek li derê na gelek ji daran hez dikin û dixwazin dara av din û qîmeta wan baş zanibin ji bo dexlê wê baş were, ji bo berê wê gelek baş bê, qenc bê, ji bo jê fêdakê bibînin, ji pişt ciyan kin. Îro ez dixwazim ji we re vê mijharê baş pê biaxivim, biqulbînim ruhanî û dixwazim ji we re çêrokê jî bixwînim ji pirtûka pêroz ji ser zimanê Mesîh ji Mizgîniya Mete beşa donzdemîn û ji hejmar 33 heyanî 37 em ê çêrokê bi hev re bi zimanê Kurdî bixwînin û dû re jî em ê careke din bixwînin ji bo em hîn û hîn xwe tê de fêr bikin û Mesîh jî tim ser darê diaxife lê gelek gelek kûr e weteyê peyvê di wî û dibe em îro bereketek taybetî em ji Mesîh bistînin û ji bo em baş jiyan kin di jiyana xwe de. An dara qenc bikin wê berê wê qenc bê, an jî dara xirab bikin wê berê wê xirab bê. Çimkî dar ji berê xwe tê naskirin. Hey nifşê kûra maran, hûn bi xwe xirab in, çawa hûn ê bikarin tiştên qenc bêjin? Çimkî dev ji tijebûna dil dibêje. Mirovê qenc ji xezîna dilê xwe yê qenc tiştên qenc derdixe, lê mirovê xirab ji xezîna dilê xwe yê xirab tiştên xirab derdixe. Lê ez ji we re dibêjim, mirov wê ji bo her peyva pûç a ku bêje di roja dawiyê de hesab bide. Çimkî te bi peyvên xwe bêsûc û bi peyvên xwe sûcdar bayî derxistin. Niha jî em ê careke din bixwînin tek tek ji bo em hîn hîn peyva Xudan nas kin û em zanibin çima Mesîh ev mîna da û ev mîna jî çi ye ji me yê bawermend bi Mesîh û bi Xudan. Û Xudan Mesîh ev yek e. Mesîh peyva Xwedê ye û Xwedê jî û peyva xwe ve yek in ji hev naqetin. Xudan bî mirov li ser erdê ji bo min û te, ji bo gunehê min û te, ji bo Mesîh bi qurban ke ji ber me her du. An dara qenc bikin, wê berê wê qenc bê. An jî darê xirab bikin, wê berê wê xirab bê. Berê wê yanî sîmaruha bi erebî wanokî ye. Yanî em bên darê sêvê, sêvê dide. Darê pirtqalê, pirtqal dide. Wê pirtqala, wê sêva wana. Ve dibe qîmetê zanibin ê berê wê baş be, ê berê ne xweş bû edê. Wisa wa wa qîmet nizanî wa av neda tiştekî nadê wa yekê xirab be. Başê dî re bi Filisîna re çi dibêje Mesîh Filisîn ew jî me got partiyeke siyasî dînî ye peyva Xudan bi kêfa xwe şîrove dike ji milet re ji bo desthilatiya wê li ser milet bê timî. Hey nifşê kura maran. Kura maran yanî bi erebî dibên zurriyet el efaî yanî zarokên maran. Hûn bi xwe xirab in. Çawa hûn ê bikarin tiştên qenc bêjin? Dibe hûn bi xwe xirab in. Yanî hûn peyva Xwedê bi kêfa xwe şîrove dikin ji vê mirovnê li vir û hûn bi xwe tiştê ne baş dibêjin. Yanî hûn wekî kura maran ne, wekî kurê di maran ne. Wisa, wisa baş bû. Hûn wekî kurê di maran ne. Yanî tim wî dixwazin mirova bi kêfa xwe ew bikin û xwe li mirovana bigerînin û bi kêfa xwe wan bifetisînin, bikujin. Yanî ew gelek tiştê xirab dikin. Yanî çawa wî kê tiştê qenc bêjin pirs ji wan re. Û Mesîh jî di vir de em dibînin ne tenê mamostak bî tiştê qenc ji milet re hewa dida lê ew dadgir jî bû. Dadgir yanî qadî. Dadgir bû li ser tiştê pîs di dilê mirov de. Yanî li mirov diman û pir tiştê pîs di dilê te de heye. Ji bo tu nebê ez baş im û qenc im hava ji we re peyva xwe dan şîrove dikim. Na na dibê hava binêre çi dilê te de heye. Dî re dibê çimkê dev Ji tijibûna dil dibêje. Çimkî dev hev dev e. Ji tijibûna dil dilê te dibêje. Çi dilê te de hebe? Devî te wê dibêje. Tu çiqasa veşêrê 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 tiştê dilê xwe de Xudan dixwaze ew tişta derkevê û rojekê were tu bi têsekê gitiş jê derket. Wisa Xudan dixwaze. Wê li me divê em tim baş û xweş li ser hevdu bifikirin û bi hev re baş bin. Erê ji bo cudabûn çênebe, ji bo tim her tiştek baş bê. Mirovê qenc ji xezîna dilê xwe yê qenc tiştan qenc derdixe. Ev tişta her yek ji we zane ye, dilê me tê de xezînak heye, tiştê baş tê de ye û xezînak din jî tê de heye, tiştê xirab heye. Fe mirovê qenc tim tiştê qenc derdixe. Tiştê pîs ê neqenc di dilê xwe dilê wî de tune ye. Hebe jî derê. Tim tim peyva Xudan dixwîne ji bo dilê wî qenc bibe. Mirovê qenc ji xezîna dilê xwe yê qenc tiştên qenc derdixe, lê mirovê xirab ji xezîna dilê xwe yê xirab tiştên xirab derdixe. Wek Mubarek gotî. Lê ez ji we re dibêjim mirov wê ji bo her peyvê pûç, pûç yanî peyvê ku pesnê û mezinbînê nadê Xudan. Ew peyvina. Her ji xwe re pê bifikir. Bi erebî dibin kelimet el batîlê. Yani bi almanî dibin nutzlos. Okay. Ji bo her peyva pûç a ku bêje di roja dawiyê de hesabê bidê. Li roja dawiyê hesab heye çimkî tê bi peyvên xwe bêsûc û bi peyvên xwe sûcdar bayê darxistin û berî wê jî me dît got tişt got çimkê dev ji tijibûna dil dibêje. Her re rûne bi xwe û Xwedê re mobînê te û Xwedê de Xwedê re biaxife tûbe bike were Mesîh qebûl ke ji bo dilê te xezînayê çi dilê te de paqiş bibe tiştê xirab tê nemînê. Du xezîne tune bin dilê te de. Xezînak tenê mila hebe. Ê gî baş ez zanim ev tişta zor e û her mirovek ji me du xezîne dil dane. Xezînak tiştê pîs tê de ye û xezînak jî tiştê qenc tê de ye. Were îro peyva Mesîh bixwîn çimkê Mesîh peyva Xwedê ye û Xwedê û peyva xwe ve yek in. Mila ew dilê te qenc bike wê xezîna tiştê pîs di dilê te de mila vala bike mila a baş a qenc ji te re dagire tije bike. Bila wisa be, tenê em kanin xwe bi peyva Xudan Mesîh em dilê xwe qenc bikin, ji berê xweştir bikin. Wisa Mesîh ji me dixwaze îro. Lê dibê destpêkê tu tobe bike û tu Mesîh li ser jiyana xwe wek Xudan û Rizgarkar qebûl bike, bibe. Wisa Mesîh ê bi te re kar ke, wisa Xudan ê bi Mesîh bi te re kar ke. Çimkî peyva Xudan Mesîh e û Xudan hat ser erdê Bi Mesîh ji bo em bibîsin. Wêlû me. Bi min re mebêje, Xudan ne mihtacî Mesîh e ku bi me re biaxife. Xwe tu mihtac e di peyva Xudan bibîse, lê tu dike çawa bibîse? Gi mirovek wek wek mîna te nete û bi te re neaxife. Wisa Xudan kir ji bo tu mêjê te qebûl ke, bibe, îstîab ke peyva wî. Xudan ava peyva xwe şand û hate yazikirin jî pirtûka pêrûzê hava ye î dixwaze bixwîne kane ji min re bişîne ez ji wê re vê gratis mecanen belaş vê fereşta re ez rêkim ev peyva Xudan e bixwîn veger Xwedê ji bo Xudan ciyana te de were xiyan. Erê zûr spas ji te re Xudan te pîroz bike.